Îro Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got ku welatê wî wê dişandina çekdarên biyaniyên xwedan regesnameyên Ewropîne û niha li zîndanên Tirkiyeyê de dibînin, ji bo welatên wan berdewam bike, bê ku guhdanê bi nêrîna welatê wan çekdaran bide. Di Kongerekî Rojnamevanî de îro li Firokxaneya Esenboxa li Enqera paytexta Tirkiye û ji berî ku berê xwe bide Washingtona paytexta Emerîka, Erdogan ragihand ku Tirkiye wê di proseya veguhestina çekdarên Daeş yên xwedan regesnameyên Ewropîne ji bo welatên wan berdewam be. û got ku ew guhdan bi nêrîna welatên wan di vî derbarî de nadin û heger hato pêşwazî li wan nekirin jî ew ê di proseya veguhestinê de berdewam bin. Di berdewamiya gotina xwe de Erdogan got ew ê hin belge û çalakiyên derbarê kesayetiya fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdê ku dema di nava PKK de kar dikir, radestî Serokê Emerîka Donald Trump bike. Derbarê avakirina devera aram li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê, Erdogan got ew rêkeftinên xwe yên bi Rûsya û Emerîka re girêdayîn derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê û operasyona Tirkiye wê berdewam bikin û ew ê vê yekê lêgel Serok Trump binerxînin. Erdogan di gotina xwe de daxwaz ji welatên Yekîtiya Ewropayê kir ku carek din li nêrînên xwe derbarê Tirkiye vegerin. Ji ber ku hejmarek mezin ji çekdarên Daişê niha di zîndanên Tirkiye de hene. Derbarê peywendiyên Washington û Enqera, Erdogan amaje bi rêkeftinên ku di navbera Enqera Washington de hatîn imzakirin derbarê pêşxistina peywendiyan di navbera her du aliyan de û got jî şerê li dijî tîrorê wê mijara serekkeve di civîna wî de li gel Trump e. Li ser daxwaza Serokê Emerîka Donald Trump îro sêşemê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan wê seredana Emerîka bike û li gel hevşanê xwe yê Emerîkî Donald Trump bicive. Li gorî daxuyaniya serokatiya Tirkiye de hatî, ew seredan wê dema du rojan be. Tê de peywendiyên di navbera her du welatan û şerê li dijî tîrorê pêşhateyên dawî yên Sûriyê werin gotobêjkirin.